Em kîne, em ji ku hatin. Tişta ku me dike mirov çi ye? Gelo ev sir di kevirekî, hestiyekî an jî di fikrekê de veşartiye. Ev çîrokeke ku ji kurahiya demê tê. Çîroka ku ji nav ax, kevir û agir derketiye. Pêşveçûna mirovahiyê nêzî 65 milyon sal berê bi derketina komek zîndewerên ku zanistiyê navê prîmatan li wan kiriye dest pê kir. Ev prîmat endamên malbata ajalên bi mazmask bûn û ji beşên ajalên guhane zêde bibûn. Ev celeb di derbasbûna milyon salan de weke şaxên destpêkê wergeriya malbatên, celebên û cinsên cuda. Herî dawî 6 milyon sal berê du keçikên prîmateke nê çêbûn. Ji wan yek jê bû dapîra şempanzeyan û a din jî bû dapîra me ya pêşîn. Peyva mirov berova jî ku tê zanîn tenê mirovê modern ê roja me Homo sapiens ango mirovê hêşmend temsîl nake. Nedûr hîn 100,000 sal berê dahî di cîhana me de 6 celebên mirovan hebûn. Lê di roja me de tenê celebê me Homo sapiens temsîlkariya mirovan dike. Niha em derdikevin rêwîtiyek ber bi 2 milyon sal berê ve. Em li Afrika ne. Karakterên mirovan ên pir baş tê zanîn berçavên mirovan dikevin. Dayîkên bi mitaleyên zarokê xwe hembêz kirine, zarokên ku di nav heriyê de dilîzin, kal û pîrên ku dixwazin rehet bên hiştin û ciwanên ku li hember rêzikên civakê serî hildane. Ev mirovên kevnar evîndar bûn, lîstin, hevaltiyên nêz kirin, ji bo hêz û payeyê têkoşîn kirin. Lêbelê şempanze, babûn û fîlan jî ev yek dikirin. Rewşek taybet a mirovan qet jî tune bû. Tu kesî ji wan texmîn nedikir ku wê rojekê yên ji dola wan pêş ketine li hêvê bimeşin, atomê perçe bikin, koda genetîkê bişkînin û pirtûkên dîrokî binivîsin. Mirovên berî dîrokê ajalên ji rêzê bûn ku ji gorîlan, ji kêzikan an jî ji pîşemasiyan zêdetir bandor li dora xwe nedikirin. Baş e çi bû? Çi bû ku ji nav mirovên din derket pêş û bû celebê yekane yê li jiyanê maye sapiens û hat asta efendîtiya cîhanê. Em ê vê yekê di vîdyoyên pêş de bigirin dest. Niha ka em jî nêz ve li çîroka pêşveçûyîna cinsê mirovan binerin. Rêwîtiya hebûnek ku li kîbûna xwe digere. Australopithecus, gavên pêşîn. Pêşiyên me yên ku hînî tîksekinandinê bûn, lê dîsa jî hîn di dilê xwezayê de dijiyan. Rêya ku diçe ber bi mirovbûnê ve di bin siya wan de dest pê kir. Mirov cara pêşîn 2 milyon û nîv sal berê li Afrikaya Başûr ji cinsek prîmat ê bi navê Australopithecus bi pêş ketin. Derdora 2 milyon sal berê hinek ji van jin û mêrên kevnar dest ji welatê xwe yê dayîkê berdan û koçî cihên cuda yên Afrikaya Bakur, Asya û Ewropa kirin. Ji ber ku li daristanên bi berf ên Ewropaya Bakur saxmayîn, li gorî daristanên bi nêm ên Endonezyayê taybetiyên cuda hewce dikir, komên mirovan bi hawayên cuda ji hev pêşveçûn. Di encama vê de gelek celebên ji hev cuda derketin holê û zanistan jî li van her komanyekê bi latînî navek danîn. Mirovên li Ewropa û Asyaya rojava bi piranî wergeriyan Homo neandertalisan ku wekên neandertalan tên binavkirin. Neandertal ji sapiensan xurtir û bêtir bi masûl kebûn û hînî çaxa qeşa ya Avrasyaya rojava bibûn. Herêmên bêtir rojhilat ên Asyayê ji aliyê Homo erectus ê ku tê wateya zilamê dîk ve mesken hatibû girtin.
Ev cins li vê herêmê nêzî 2 milyon salan saxma û rekorek şikand. Li grava Endonezya jî Homo soloensis ê ku tê wateya mirovê grava solo jîn dikir. Ev celeb fêrî jiyana tropîk bibû. Li giravek dina Endonezya Floresê mirovên kevnar pêvajiyek qanbihostbûnê derbas kirin. Mirov cara pêşîn dema ku asta deryayê bi hawakî awarte kêm bû hatibûn girava Floresê, wê çaxê bi rihetî karîbûn ji parzemînê bigêjin giravê. Lê dema ku dîsa asta avê bilind bû, hinek mirov li giravên ku çavkaniyên xwarinê kêm in asêman. Mirovên girs ên ku pêdiviya wan bi xwarina zêde hebûn herî pêşî mirin. Lê mirovên hûrik pir baştir karîbûn sex bimînin û mirovên Floresê nifş bi nifş her ku çû bêtir bejinkin û hûrik bûn. Bejna va mirovên taybet ku ji aliyê zanistan ve wekî Homo floresiensis hatine binavkirin, encaq di gihîşte metreyekê û ji 25 kiloyên zêdetir nedibûn. Li gel vê yekê dikarîbûn alav û amûrên ji keviran çêbikin û heta carna dikarîbûn nêçîra fîlên qanbihost ên giravê jî bikirina. Di sala 2010 de di kolandina şikefta Denisova ya li Sibîrya de dema zanistan hestiyê tiliyekê fosîlbûyî kifş kirin, celebek din jî ji tunebûnê hate xelas kirin. Hûrnêrîna genetîk da xuya kirin ku tilî aydê celebek mirovên berê nedahat naskirine û li vê celebê jî navê Homo Denisova hate danîn. Kî zane hîn çend celebên din ên xizmên me yên wenda li şikeft, girav û avhewayên cuda li bendî kifşkirinî ne. Dema ku mirovên li Ewropa û Asya pêşveçûn derbas kirin, li Afrikaya Rojhilat jî pêşveçûyîn nesekinî. Vê dergûşa mirovahiyê li gel Homo rudolfensis ê ku tê wateya mirovê gola Rudolfê, mirovê jê hatî Homo ergaster û yê ku me qet nebi dilnizmî navê Homo sapiens ango mirovê bi aqil lê kir, mazûvaniya ji gelek celebên mirovan re dewam kir. Li gel ku hin endamên van celeban wekî dêwan bûn, hinek jî qanbihost bûn. Li gel ku hinek ji wan nêçîrvanên çavsor bûn, hinek jê jî komkarên bêzerar ên gîha û fêkiyan bûn. Li gel ku hinekan tenê li giravekê jîn kirin, gelekan jî parzemîn derbas kirin. Lê hemû jî endamên cînsê Homo bûn. Hemû mirov bûn. Têgihiştinê ku ji aliyê gelek mirovan ve şaş tê fikirîn jî li vir em aşkere bikin. Hemû van celebên mirovan wekî ku yek berdewama êdine li ser xeta dolekê li dû hev nehatine. Ango hemû celebên berê ne modelên me yên kevnin. Di rastiyê de ji 2 milyon sal berê heta 40,000 sal berê cîhana me di heman demê de mazûvanî ji gelek celebên mirovan re kir. Heta vira her tişt temam, lê mîna ku me li wan çaxan jiya be em vê çîrokê çawa dizanin. Helbet him parçeyên vê çîrokê kêm in, lê her perçeyekî vê pazilê yê li cihê xwe rûniştiye, xwe dispêre fosîlên ji aliyê antropolog ango mirovnasan ve hatine kifşkirin, dîrok lêdanîna radyometrîk a li ser van fosîlan û hûrnêrîna genetîk. Cara pêşî lêkolînerekî bi navê Maurice Gutman di sala 1966 de bi xebitandina rêbaza îmûnolojîk proteînên gorîl, şempanze, orangutan û mirovan da berhev û îspat kir ku prîmatên herî nêzî mirovan prîmatên gir ên Afrika, gorîl û şempanze ne. Ji wê rojê heya îro gelek tişt guherî û îro dema em şopa pêşveçûn û kokê mirovahiyê ber bi dawiyê ve dajon ji polîformîzma DNAyê sûd werdigirin. Mesela îro em pir baş dizanin ku pîleya cudahiya genetîk a navbera şempanze û mirovan bi qasî ku mirov matmayî bimîne pir biçûk e. Genomên şempanze û mirovan ji sedî 98.77 wekî heve. Baş e, li gel ku pêşveçûna mirov jî wekiya hemû zîndeweran pêvajoyek pir bi şax û gulîbe jî heke me bixwesta li gorî rêzkirine kronolojîk lê bineriya, gelo em ê li kîjan celeban rast bihatana?
Yekemîn nûnerên malbata me ên ku pir baş hînî daristanên Rojhilat û Rojhilatê Bakur ên Afrika bûne hominîd ango wek mirovin. Wek mirovên ku me navê Australopithecus li wan kiriye ji 4 milyon û nîv salberê heya milyonek salberê li Rojhilat û Başûrê Afrika jiyana xwe dewam kirin. Ev nûnerên pêşî çi li mêrgan be çi li daristanan be tim li kêlekên avêjîn kirin. Sê taybetiyên ku sembola Australopitecusan e ev in: mejiyê biçûk, wecê mezin û zîrekiya li ser du lingan meşê. Bi hawakî basît nêçîr dikirin, lê ji ber ku nizanîbûn agir bikar bînin, ajalên ku dikuştin nepijan dî dixwarin. Ev kalûpîlên me yên dûr ên bejinkin ji bo xwe li dijî ajalên metirsîdar ên li derdorê biparêzin û di ewlehiyê de rakevin, wekî starekê bikaranîna daran dewam kirin û di ber re jî dest bi rabûna ser du lingan kirin. Bi vî hawî li gorî hemû ajalên derdora xwe serdestiyek bi dest dixistin. Derdor dîtina wek mirovekî rabûye ser du lingan fireh dibû û dikarîbû dijminên xwe yên li derdorê rehettir bibîne. Ji bo ku destên wî serbest dima dikarîbû haleta çêbike û ajalên biçûk ê zeft kiriye û fêkî û sebzeyên kom kiriye bi rehetî bikişîne cihê kiriye wargeh. Li gel vê yekê bedenê homînîdekî ku dîk sekiniye tîrêjên bi şewat û dîk dihat ên roja Afrika kêmtir digirt ser xwe û bi vî hawî pêvajoya sarbûna bedenê baştir pêk dihat. Her ku destên wan karîbû zêde tiştan bike, xwediyên destan jî bêtir serkeftî bûn û girêdayî vê yekê çewsana pêşveçûnî rêlê vekir ku di kefên destan û tiliyan de torek berfirehtir a rehekan û masûlkan bi pêş kevin. Îro mirov wekî encama vê yekê dikarin bi destên xwe karên pir hesas bikin û bi taybetî dikarin amûrên tevlihev çê bikin û bikar bînin. Jêhatîbûna li ser du lingan sekinînê helbet ne tiştekî hêsan ku derhal pêk hatibû. Lê ji ber van hemû fêdeyên wê homînîdên ku bi ser ketin rabûn ser du lingan karîbûn avantaj bi dest bixin ku sax bimînin û genên xwe derbasî nifşên piştre bikin. Baş e maqet dezavantajê li ser du lingan meşînê jî tune bû? Helbet hebû. Mirovan berdêla bi berfirehî dîtina derdorê û destên jêhatî bi êşa piştê û hişkbûna stûyên xwe dan. Lê jin mecbûr man ku berdêlek zêdetir bidin. Sekinînek tîk dihat wateya kulêmekên tengtir û vê jî kanala welidînê teng dikir. Bi ser de di heman demê de mejiyên pitikan jî her diçû mezintir dibû. Di zarokanînê de mirin ji bo mirovên mê bibû pirsgirêkeke ciddî. Jinên ku berî wextê xwe zarokanîn ji ber ku hîn serî û mejiyê pitikê wan hîn biçûk bû bêtir saxman û bêtir zarokanîn. Neqandina xwezayî bêtir şensa saxmayînê da berî wext zarokanînên bi vî awayî. Helbet bi vî hawî mirov li gorî ajalên dinê ketin rewşa berî ku pergalên wan ên jiyanî tam pêş bikevin zû jî dayîk bibin. Cehnîkek piştî zayînê pir bi hindikî dikare bimeşe. Cêlêkek pisîkê hîn çend hefteyî be diya wê ji bo li xwarinê bigere dikare here û wê bi tenê bihêle. Lê pitikên mirovan bi salan muhtacî alîkarî, lêgerîn, parastin û perwerdeya mezinan e. Avê rewşê pirsgirêkek mezin da zîrekiyên civakiyên mirovahiyê. Dayîkên bi tenê jîn dikirin bi zarokên xwe yên hewcedarê alîkariyê dema ji bo xwe û zarokên xwe li xwarinê digeriyan gelek zehmetî dikişandin. Zarokek mezinkirin tim ji endamên din ê malbatê û cîranan alîkarî xwestin hewce dikir. Ji bo vê yekê ji bo mezinkirina zarokekî pêdivî bi hemû qebîleyê hebû. Bi vî awayî pêşveçûnê piştgiriya yên ku karibin têkiliyên xurt ên civakî ava bikin kir. Tevî van hemûyan ji ber ku mirov hindik pêşketî ji dayîk dibûn ji ajalên din bêtir dikarîbûn bên perwerdekirin û dikarîbûn zêdetir têkiliyên civakî bi pêş bixin. Gelek ajalên bi guhan wekî qaba ji axê ya ji firnê derketiye ji zikê dê derdikeve. Hewldana teşedayînê ya dayîkên wan zirarê didewan. Lê mirov wekî camek heliye ya ji ocağê derketiye ji zikêdiya xwe derdikevin û bi rehetî dikarin bên teşegirtin. Ji ber vê îro em dikarin zarokên xwe wekî misilman an jî budîst, kapîtalîst an jî sosyalîst, şervan an jî aştîxwaz perwerde bikin. Me têra xwe qala girîngiya rabûna ser du lingan kir,
دور هاته مرحله دویمین آ گرینگ آ پیواجویا مروفبوینه پیشوچوین خسر آد قالک مجیده. دنونرین پیشی مالباتا ممروفان ده مجی جیه پریماتین گیر نجوداتر بو. ده آسترالیاپتکوسان ده مزناهی مجی هری بچو کوهاتی تثبیت کرین 400 سانتیمتر کوب بو. لیبل بتیک سکناندن ره تکیلی سری یا به بدن ره در باسی مرحله یک دم بو. هر کوهنک وک مروفان الماندن نو پیدا کرن دجیانا روزانه ده حالتین شونا ارگانین خوزایی گرتن و وان حالتین کو بار بدن سوک کرن ده پیواجوی نقاندن خوزایی ده ریل مجیه کی مزنتر و تولهفتر وکرن کو آوانتاجه به دست دخه. وکی ریوبریه کو جی پاراستن پریان درباسی پرورده بیکه مروفان جی بیسپسان انگو جی ماسولکه و ملان انرژی درباسی نورونان انگو شانهین رهکان کرن. مجیه کو به پیش کتشی دما دور هات دری جی شوازن جیانه یه نوره وکر. به وی هاوی تکیلیک باندور و برتک در کتهوله و مروف لگوری بدن وکی آجالین خودی مجیه هری مزن درو پلین دیروکه ده جیه خواه گرتن. موک مروف درباس کرن دور هاتن اسکرنا یکمین داپیر و باپیرین مروف مدرن هومو هابیلیس لهمبریویه. هومو هابیلیس پاش دستان دست به آخافتن اکر مکور شکر و مدست به فکراندن اکر جارا یکم امبون ایکو چه دکه هومو هابیلیس انگو مروف جیر و جهاتی. هومو هابیلیس انگو مروف جهاتی زانست دفکرن کو ددارا پیشوچوینه ده گریدانک راست راست دنابرا هومو هابیلیس و مروف مدرن ده هیه. یکمین میناکین وان جنسین هومو انگو مروف بدی میلیونک و 800,000 سال بره لافریقای روجلات لنوالا اولدووای جورج جین کرن. دو کولاندنین لوی هرمی هات کرن ده دنابرا سالین 1959 و 1987 ده گلک برماهی نونرین هومو هابیلیس هات دیتن. د پیشین مین هومو هابیلیس ده شکل مجی و وچ جوک مروفان زیدتر دشبیه مروفین روژا ایرو. هستین قوق سریین وان تنک کمبرا بروین وان بیتر ستور بو. بشا انی یکو لوبا فرونتال تیده بو جیا وک مروفان بیتر پیشکت بو. قوق سری جی همو گریدانین ماسولکان صافی بو و ایدی گلوور خویاده بو. ماسولکین خورد این جوتنه و درانین کرسیه این پر مزن کو ام دوک مروفان ده دبینن به پیشی این مین هابیلیسان را تونه بون. قالک درانین هابیلیسان جی تنک بو. درانین وان این تو جی دریزا یدن ده بون و ندریشتر بون. درانین وان این کرسیه جی لگوری دریش بون خواه کمتر فره بون. قرقوت لنگی هابیلیسان کو ایرو هاتنه دیتن ارگانا کو تیک سکناندنه هری باش اثبات دیکه. قوسال سر دریجی و فرهی یاد لنگ ده یا مروف مدرن تینه بیره. لیکو مروف لماسولکین چی پیواندنه ره مروف دکاره بیجه کو جمع بیتر قوینن. ده هابیلیسان ده مزناهی مجی کم زیده دورا 616 سانتیمتر کوب بو. ده میناک پیشین ای جنس همه ده مجی نتنه جعالی گربونه و جعالی بنیادی و جیه وک مروفان جدا بو. مثلا هبونا هرمین بروکا و ورنیک نشان داده کو دبه کو اف پیشین مین یکمین دکاری بون به پیواناجی. ناوندا بروکا لعالی چپ یه مجی گرده یک بچوک آنزی هرما انیه. تکیلیه وی به زمان اخافتن رهه و ناونده که جی درخستنا دنگان برپرسیاره. ناوندا ورنیک جی دفهم کرن و جهف درخستنا دنگان در رول دلیزه. هومو هابیلیس دکاری بو جیکویران حالتان چه بکه. بویرین هر دو آلین وان توش این کو جیکویران چه کری بون ده درخستنا چرمی آجالان ده، ده قطاندنا پرچیان ده، آنجی ده درخستنا مجی ناف هستی ده بکاردانین. جی دروی وان جبو تشداینا دار سری وان توش جی وان حالتین کویری بکاردانین. گوشت نه یکانه چفکانی خوارنه بو. لگل کو میران به گلمپرین چیروانی دکرن جنان جی خوارنین گیهایی زبزه و فیکی کم دکرن. وکی که هندزانن تایبتی گرینگ آکو مروف کریه مروف زیرکیه تشتی که فر بوید درباس کرنه نفشن دو خویه. پیشین مین یکمین هابیلیسان تشتین کوچه کری بون جاره که دخبتان دو نداویتن.
dema diçûn wargehên nû alav û haletên xwe û sîlehên xwe jî bi xwe re dibirin. Bi derbaskirina nifşên nû re çawaçêbûna van haletan pêşiya şoreşeke zanyariyê vekir. Têkiliyên çandî di bêtir pêşketin û bi dersxistina binyadek bêtir tevlehev a mejî de hêzek dehfdêr ava kir. Di Avustralyaptekusa de medît ku dest gihîştin azadiya xwe. Di Habilisan de jî van destên azad bi avakirina koordînasyoneke bi mejî re haletê teknolojîk ên kevnar afirandin. Baş e di rêzê de kî heye? Homo erectus, ango pêşiyê herî nêzî sapiensan. Homo erectus û paşê rê dirêj bûn. Homo erectus ê ku agir hilgirt, parzemîn derbas kir û mohra xwe li rûyê erdê xist derket serdikê. Cara yekem mirovahî bû ne tenê çavderê xwe zayê, bû hêzek ku li ser wê hukm jî dike. Erectusên herî ken ku milyonek û 900,000 sal berê hatin dîtin, heta 170,000 sal berê hebûna xwe bi me re dewam kirin. Erectus ji pêşiyên me Homo habilisan dirêjtir û xurttir bûn û mejiyê wan jî girtir bû. Girbûna mejiyê wan li dora 900 santimetre kûb bû, lê di nifşên dawiyên Erectusan de ev mezinahiya mejî gihîştî bû 1200 santimetre kûbî. Vê zêdebûnê hişmendiyek bêtir tevlihev û şêweyek mirovê bêtir jîr derxiste holê. Yek ji skeletên herî baş hatiye parastinê Erectusan di sala 1984 de çend kilometre nêzî li rojavayê gola Turkana ya Kenyayê hate dîtin. Zanistan navê Zarokê Turkana lê kirin. Li gorî lêkolîneran skelet kêm zêde ji milyon û nîvek sal berê mabû. Qoqê serî û çenga jêr jî tê de hemû skelet pir baş hatibû parastin. Skelet aydî zarokek 10-11 salî bû. Li gel ku Homo habilisan tenê li Afrika jîn kirin, mirovên Erectus tevî Afrika, li Awropa, rojhilata navîn, Tirkiye, Qafqasya û heta Bakur û rojhilatê başûrê Asya di her erdnegarî û avhewayê de jiyana xwe bi hawakî serkeftî domandin. û vê yekê bi hawakî ew qas demek dirêj kirin ku hema bêjin bi 2 milyon salan hebûna xwe dewamkirinê bûn celebê mirovan ê herî berxwedêr ku heya niha hatiye dîtin. 2 milyon sal ne tiştekî ku celebê me karibe bi ser bikeve. Piştî 1000 salî li holêmayîna me dahî bi guman e. Li herêma Afara Etiyopya hestiyekî kulêmekê yê ji milyon û 200,000 sal berê maye yê jineke Erectusa gihîştî. Binyada pêşiyên mêyên Erectus di aliyê qoqê serî de kevnar, di aliyê bedenê de modern bû. Hestiyên wan ên lingan pir dişibiyayên me. Di sala 2001 de li herêma Afara Etiyopya hestiyê kulêmekê yê jineke Erectus ku ji 1.2 milyon sal berê maye hate dîtin. Vê yekê li berova jî baweriye ku heta wê demê hebû nîşan da ku bedena wan ji bo weledandina pitikên mejiyê wan mezin guncav e. Wekî pêşiyên xwe yên Habilis pêdiviya Homo Erectus jî bi alav û amûran hebû. Ji bo jêkirin, şikandin, perçekirin, ji bin erdê derxistina kok û seriyên şênkayî û zebzeyan, an jî gurandina çermên ajalan mecbûr bû gelek aletan çêbikin. Çêkirin jî. Ji dervî van pêwîst bû li dijî ajalên dirinde û hevcînsên xwe biparastina. Ji ber vê karî bûn çek û sîlehan jî çêbikin. Lê belê ferqek Erectusan hebû ku ne tenê halet çêdîkirin, karî bûn haletên ku haletan çêdîkin jî çêbikin. Erectusan hîmekî bingehîn ê dîroka me agir jî kifşkirin. Bi gotineke rastir agir gedîkirin. Di derbarê vê de mînaka herî kem li şikeftek xwezayiya Afriqaya Başûr hate bidestxistin. Bi virên destanên aydî pêşiyên mêyên Erectus, ariya tifikê û bermahiyên hestiyên şewit yên ajalên ku hatine xwarin îspat dike ku agir xistine bin kontrola xwe û bi karanîne. Mirovahî ev nîv milyon sale bi vê hêza çalak agir re dijîn. Agir ji sermê diparêze, şevên tarî ronî dike û li dijî ajalên wehşî parastinê ava dike. Pêşiyên mêyên Erectus ferq kiribûn ku dema goştê ajalên ku kuştine û şînkayî û sebzeyên kom kirine di agir de dipêjin tama wan xweştir dibe.
Bi ser de hezmkirina van xwarinên ku dihatin pêjandin rehettir bû jî. Bi vî hawî barê diranan, masûlkên cûtinê û pergala ferikandinê jî têra xwe sevik bû. Di encamê de çeng biçûk bû û rêvî jî kim bûn û bi vî hawî enerjî derbasî mejiyê ku gîr bûye hatiye kirin. Mejiyê mezin di heman demê de dihat wateya kapasiteya têgihiştinê û hişê ku zêde bûye. Bi kifşa êgir re mirovan hem xwarin rehettir ferikandinê hem jî kapasiteya xwe ya têgihiştinê zêde kirin. Van taybetiyên anatomîk bandor li şêweya jiyana mirovan jî kir. Kefşkirina agir aliyên civakiyên mirovan bi hawakî berbiçav guherand. Di şevên tarî û hewayên sar de bi kombûna li dora êgir derfeta bihevre danîna têkiliyek xurtir dîtin. Derfeta ji hevre qalkirina bûyerên di nava rojê de qewimî nedîtin. Belkî jî li dora êgir reqisîn, stran gotin û hin rê û resm li dar xistin. Xwe ji tenêtiyê xelas kirin. Bi saya agir pêşketina psîkososyal a mirov lezek xurt girt. Ajalê ku çîrok digot li ber deriyê şoreşek mezin bû. Li ber deriyê şoreşa hişmendiya ku çax bi mirovahiyê dabû derbaskirin bû. Neandertal û Homo sapiens derdikevin ser dikê. Berbanga Neandertal û Homo sapiensan. Zivistan cemidîn. Serdemên qeşayê hatin. Neandertal zarokên berxwedanê bûn. Homo sapiens jî zarokên xeyalkirinê bûn. Wan heman cîhan parve kir. Li dora heman agirî rûniştin. Lê yek ji wan tune bûn û yê din bûn em. Nêzî 250-300 sal berê cinsên di xeta Homo erectusan de hêdî ji dika dîrokê vekişiyan û cihê xwe ji sapiensên hem ji aliyê çandî hem jî ji aliyê hişmendî ve bêtir pêşketî bûn re hêştin. Esas di vê pêvajoya derbasbûnê de qutbûyînek çê nebû. Wisa-kî ji hev veqetandina nûnerên dawiyên erectusan û nûnerên pêşiyên sapiensan pir zehmet e. Celebên navber her dem çêbûne. Bi vî awayî dewrek diqediye û çaxa celebên mirovên nû yên bi navê Neandertal û Sapiens dest pê dikir. Têkoşînek dawî lê nayê ya jiyanê ya wekî lêgerîna çavkaniyên xwarinê, pêşxistina aletên ku ji bo jiyanek baştir, diyarkirina çek û stratejiyên bi bandor ji bo nêçîrek bi adan û şertên neyîniyên avhewayê rêlê vekir ku cinsê mirovan ên nû li her deverê cîhanê belav bibin. Pêvajoya neqandina xwezayî cinsê mirovan ê herî jêhatî, ên herî zû hînî şertan dibin, ên herî kone û berxwedêr û ên ku ji aliyê ragihandinê yên mejiyê wan herî zêde pêşketine kir xwedî avantaj. Bi vî hawî pêşî li Homo sapiens ê ku wê xwe wekî efendiyê cîhanan îlan bikira vebû. Destpêka şoreşekê bû. Destpêka rêwîtiyek tije pevxistin a bi împaratoriyên, şaristaniyên, çandên, olên tevlihev bû. Destpêka serpêhatiya bêhempa ya celebek ku dawî li Neandertalan û bi 10,000 cûreyên jiyanê aniye. û li vir qedera mirovahiyê bû du beşan. Dawiya bêdeng a Neandertalan ve guherî destpêkek nû ya Homo sapiensan. Di berdewamiya vê çîrokê de em ê êdî qala derketina mirovên nûjen pêşveçûna fikir, huner û hişmendiyê bikin. Ji ber ku pêşveçûn xelas nebûye, di me de jînkirina xwe dewam dike.